Ez jî hevalên te jî ji te re karên baş hatin kirin. Emerîkî hatin dîtin, Fransî hatin dîtin. Îro em wek Partî Demokrat Kurdistan Sûriye wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî rewşa Sûrî tevayî taybet Rojhilatî Furat wek Kurdistana Rojava gelgî bi hestiyarî em ser sekinîne û em ser setkinin. Îro li ber qonaxek gelgî gelgî giring e ji hemî dema betir piştî 8 sal ser krîza Sûrî re derbas bî. Îro ev devere li ber dabaşkirinê û gotûbêjkirinê ye. Hikûmeta Tirkî û Amerîkî gelek îtîfaqiyat û levhatin kirine di van rojên taliyê de. Em dibêjin wek ku Encûmenê Niştîmanî Kurdî wek ku Partî Demokrat Kurdistan Sûriye têkiliyê me û danûstandinê me bi hemî babeta bi hemî kesa re hene, bi hemî layan re hene, taybetî bi Amerîka, bi dewletên Rojava, Tirkiye, Rûs wek ku Partî Demokrat wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî em rola me di rojên bê de ne. Bi rastî gelekî em hewl den ev devera amin ya bê avakirin heyîn nibigiya me hebûna me wek Kurd wek encûmen em tê de hebin me ev nama xwe giyandiye hemî kesî taybet va rojên taliyê wek Fransî ew pêşxeliye hate kirin û mubadere hate kirin wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî me ragihandiye û me elmetî wa kiriye em hazir in ji vê meselê re ku ev rewşa bê ev qonaxa bê em tê de beşdar bin bes li ser hinek şert û merc hebûna me avakirina îdarek hevbeş me û xelkên û pêkhatên deverê derbasbûna leşkerên Rojava ji bo berevaniya xelkê me li wê dirê bikin. Ev rastî baş me hewldan kiriye di vê babetê heda ji bo em miletê xwe aram bikin û dilxweşiyê ji wan re çêkin. Ev a hejî bi rastî ev danûstandin îro tê kirin navbera van dewleta de ji bo avakirina vê deverê heta wek niha hinek mesel hene hê ne zelal in, hê ne diyar in. Lê em wek helwesta me, wek mewqifê me em dibêjin vê deverek bê avakirin hebûna me tê de hebe. Em wek Kurd taybet wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî di îdara nuh de, di rêveberiya nuh de, wek erkê parastinê jî miletê me û em wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî me hêzek leşkerî heye, hêza leşkerê roj tê de hazir in ji bo berevaniya xelkên me di rojên bê de ne. ولا بس 750 موافقة بكين ولو عاد نظام موافقة بتشارك أو شيء.